Me diçû dest bi hemlê wextî mûsimê dest bi hemlê polê dibû polê nîskon bû polê coliko bû polê pême bû wextê pême polê pême bû va kare yanî va kar û xebata me dikir. Di wê derkê de yanî min pir yanî ew girt yanî min xwe nas kir meselan heqekî jinê li vê cem vê rêxistinê heye meselan mafê jin heye jin li cem vê partî muqedes in. Dema ku ez keçik bûm ez rejîma Behs jî ez girtim. Em siyasî ez girtim. Li wê derkê jî hinekî di destê rejîmê de heftakê teqrîben min zor û zehmetî pir kişand. Lê pirsîn bû. Yanî pir gotinê nexweş bûn destê rejîmê de li dest yanî ew rejîmê jî dê yanî girtina li cem rejîmê jî ez hatime girtine. Di wê derkê de min pir û pir zehmetî dikişand. Dema ku ez zewicîm zehmetiya herî mezin min kişand. Ji ber malbatekî ez di malbatekî yanî heft heşt birayê min hebûn em tenê ez qîskek bûm. Ez pir cem malbatê yanî midelel bûm. Di wê derkê de malbateke min jî malbateke vekirî bû, negirtî bû. Dema ez hatim Kobanê malbata ku ez ketimêkî jî hinekî girtî bûn. Yanî pir jin derkeve derve û bide û bistîne û kar û xebatê bike cem wana pir eyb bû. Di wê derkê de min pir astengî dikişandin. Ez badî sê çor zarê min çêbûn, çor zarê min çêbû kar û xebatê partê hebû. Dîsa min nikanbû xwe bi hevala giyanda, min nikanbû meselen no kes di nav partê de nas bikira. Ji ber ez hundir de yanî mal de girtî bûm. Mabênê çar dîwara de bûm. Ez nikanbûm derketama.